Em dinêrin divê ew ê heta niha jî çawa tecrîd li ser Rêber Apo giran dikin, di herî dawiyê piştî 28 mehan de carekî din qirarekî din derheqê Rêber Apo de şeş mehê din bûna tecrîdê hîn giran didin ser Rêber Apo. Ji bona wê jî em aloziya di hindir mentîqê di hindir vê herêmê de di hindir Rojhilata Navîn de herkî diçe giran dibe. Ji bona wê Rêber Apo ji bona me wek nefesa ciyanê ye. Çi ku tu çareserî heta niha diyar nakin, tenê çareserî di dest Rêber Apo de ye. Apo Rêber Apo dikane meselê hemû gelan jî çareser bike. Ne gelê Kurd tenê, gelê Rojhilata Navîn jî, hemû alîzî gelê Tirkî jî. Hemû gelan Rêber Apo lê ev rejîm, ev nîzamên desthilatdar ê niha naxwazin ev ya aşitî, biratiya gelan pêş bikeve ji ber ku ev ya li ser xwe xeterî dibînin. Ev nîzamana xeterî dibînin çunku eva nîzamên desthilatdar ê ku anha bi taybet dewleta nîzama dewleta Tirkî aşitiya gelan, biratiya gelan, aşitî navberî gelan de ciyan bike, ev ti carî li gorî xwe çareserî nabîne. Yanî çareseriya wan gel çi qasa kanibin gel alozî kûr bikin ew cî xwe di wir de digirin.